Qur'anê ser Qur'anê mirî. Însanî ku ji kelamê Xwedê Tealan hez bike. Ew însanî ku Qur'anê dilî xwe ke. Uthman bin Affan dibî, Lew l-qulûbu selîme lema şebi'et min kelamî Rabbîha. Got eger dile saxlem bana têr nabû ji Qur'anê. Têr nabûn ji kelamê Xwedê. Elhamdulillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan va qisetê em dibêjin, va hîkayê em dibêjin. Em pê faîdake jê bibînin, pê ibreteke xwe jê rakin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje rê qiyametê rûke germ e. Hinek însan hene di sê erşê Xwedê Tealan de ne û hinek jî gîl ber rûyê ne hêviya hesabî xwe ne. Em jî dixwazin em sê erşê Xwedê Tealan de bin. Ji wan însanan bin Xwedê Teala me ji wan bike înşallah. Pêxember aleyhî selatu weselam dê vana di sê erşê Xwedê Teala de kî ne ya Resûlallah? Dibêje yek însanek, şexsek dilê xwe bi camê de girêdayî. Dilê xwe bi camê de girêdayî. Wextê azanê Xwedê Teala ban dike Allahu Ekber. Allahu Ekber ji her tiştî meztir e dirivê camê. Di rivê malê Xwedê Teala, di rivê cimatê, em di wê camî Beytullah mala Xwedê ye. Ti jî wextê têy camî ti dibê mîvanê Xwedê Teala û keş Xwedê Teala zor te tune gelê misilmanan. Yê dixwaze sê erşê Xwedê Teala keve, rê qiyametê wê rûyê germ we dilê xwe bi camê da girê de. We haca nimê cimat hebe, qesir neke kêmayê xwe tune bin. Nimê cimatê hez bikin ber ra medin, bin we rê qiyametê sê erşê Xwedê Teala da bin gelê misilmanan. Em vê qisetê xortekî bêjin. Îmamekî camî, melakî camî. Gurokê gêncek hebû, pir nimê cimatê dihate cimatê. Pir ji camiyê da dibû, dûm ji camiyê hez dikir. Quranê û camiyê da bû. Gurokê min re got, got Quranek li cem te heye, bi xoce re. Quranê min de, ez bixwînim. Got da min, got Quranê min de ez bixwînim. Got xoceyî rabû Quranek dayî. Got Quranê ve nihêrî û Qurana xwe rakir. Got Quranê hîro ez kê tiştekî ecêb bikime. Hîro ez deşe te nakim bi Quranê re got. Ez deşa te nakim hîro ez kê tiştekî ecêb, tiştekî pirî mezin bikime. Û xoceyî got min pê va nihêrî ez ecêmayî mam. Min got eceb kê çi bikî. Got Quran ji min stand û çû rûnişt xwend Qurana xwe. Got xwend heta sibê Quran xitim kir got min dî li ser Quranê bînî got însanî raketî. Got min got ekîd vay raketî. Got ez herim deng lê kim. Got çûm min deng li wî xortî kim. Got min dî Quranê ser Quranê mirî ye. Quran xitim kirî û mirî ye. Çi kerameta Xwedê Tealan dayê kî ew însanî ku ji kelamê Xwedê Tealan hez bikê. Ew însanî ku Quranê dilî xwe kê. Uthman bin Affan dibî, Lew l-qulûbu selîme lema şebi'et min kelamî Rabbîha. Got eger dile saxlem bana têr nabûn ji Qur'anê, têr nabûn ji kelamê Xwedê Teala. Wî xoceyî got ew xorta mir. Got ez kê çi bikime? Got ez bişom, wî veşêrim. Got min ew şûşt. Li kefenek geriyam kefen tune. Kefenek kinik hebû. Got min hema wî kefenî îdare kir. Lê gerand. Got min lê gerand kefen lê gerand û got ez rûniştim tişkî pal dam.